Kolon e. Kolon te dît xwarin naserfînê, çaxê ku xwarin nehat serfandin mede yanî mede diwerimînê û gaz çêdibe hundirê de. Eynî sefa kar tînin vêne. Vêne bo gavine hinekî rehet bin zêdetir eynî sefa kar tînin. Ama ji bo kî însan murteh bibe çaya çiyê dibêjin. Ew çaya çiyê jî zû zû peyda nabe. Giyan mesela çaya çiya ye, giyayê sînemokê ye. Hinek giyayê de hene van new'a tevlî hev dibin vana ji bo kî bikabin yanî însanekî pirsgirêkê koron hebe bikabe rehet pêwîstiyê xwe pêk bîne van giya van new'a hemiyan tevlî hev dikin bo kî nexweş murteh bibe hem gaza tawê nebîne hem jî Bêje laş dixê sîstemekî de, laş bedenê însan dixê sîstemekî de. Mesela dêhlekî rûvî bişuxulin. Rûvî çawa şuxulî laş hemî dikeve sîstemê de ku hêdî ew gaza tiya de şikayetê kolon nemînê, şikayetê rûvî nemînê. Hinek însan pirsgirêkê bayê sûrê çêdibe dêhlekî ew xwe wana derbas bike ew giya dibe alîkar ku Ew laş bi kavê kar bikê. Çunkî çaxê koron neşixulê bandor ser gazat laş de çêbê. Ew dihilê gelek sistemê laş bêje tenezun nekevê laş de. Ê çaxê tu va kar tînê ev însan va kar tîne murteh dibin rehet dibine yanî. Ji bo hene jî kê piranî xwe vê giyayî hebe destê me hebe em didin nexweşê xwe. Ema zêdetir nexweşê me Meselê çûk, pişt, nexweşiyê nîsayî û nexweşiyê bêje gelek însan jî ne tenê nîsayî ya de ew in, nexweşiya cuda hene, nefsî ye, ne murtehbûn e. Tên vira em tenê ne derman didin. Armanca me tenê em ne derman bidin. Em wê nexweşî hem guhdarî bikin, hem em zanibin çi mesele ye, hem jî em kabin çareserî bikin. Armancê me yek jê ev e. Yanî em însanek were ger me tinê em ne derman bidin. Ne tinê em derman bidin bêjin wisa wisa kar bînin. Ew jî aracek e ji bo ku ew însan murteh bibe, rehet bibe. Ama zêdetir em dixwazin nexweşê xwe guhdarî bikin, bizanin pirsgirêka çi ye, em karin wana rêbazê bêje nefsî ye. Nefsî însanan rehet bikin û ku murteh bibin ji vir derkevine. Piranî xwe nexweşê me tên, em hewl didin kî em wan fêhm bikin û bikabin çareseriyê ji we re deynin. Armancê me çunkî em xizmetê civakekî hem bêjeya nava tekoşînekî şerekî de jiyan dikin. Nefsiyeta însana taban e, nefsiye bandorê şer pir giran e. Ji bo ne jî kî gerek mirov zêdetir Vana guhdarî bike yanî ne meselê em bêjin em derman bidin reçetekê binivsînin bidin wî însanî biçe derman bixwe. Ema ew derman jî çiqa feyda wê heye û çiqa zarara wê heye wê hêja civaka me ne ferqa vê de ji bo ne jî kê ew erkê me ye ku em vê civakê şer bikin. Em kabine wana rastî bibin arîkar bikabine kevin wê ferqê de ku ev nexweşî yanî derman karanîn ne çareserî ye. Murtehbûna însan, nefsiya însan murteh be her serî her tiştî re ye çunkî. Em hewl didin kî em kabin civaka me ya vira ya da dayikê me yên jin war de taybet jiyan dikin di hevjînê şehîdan e çunkî gerek em vê ji kê ber çave re derbas bikin yanî dayikê me hevjînê şehîdan e temenê zarokiya piçûk in û bandora kî pir bêjeya giran li we kiriye em bin arîkar ji we re em bin yanî bêjeya Bikavin wan tedavî bikin ya de bikavin kêm bê jî dermanên tiştên tenê ne derman. Min got ya ne derman em tenê bidin wan. Wan guhdarî bikin, bikavin wan perwerde bikin, bikavin wana rastî hem zarokê xwe perwerde bikin, hem terbiye, hem ehlaq fêrî zarokê xwe bikin. Bikavin wê nefsiyeta xwe, wê ruhiyata xwe derbas bikin. Zaten wira de em perwerde didin yanî Jin war de bo hevjînê şeydan ya da bo dayikê me yê vir jiyan dikin em kan perwerde dem dem em didin her dem jî kê bo tenduristiya we jî kê em perwerdê didin wana. Ji bo xizmeta derve jî kê yanî ji bo me ferq nake her her kes tê her netew tê her însan tê ji dirbesiyê bîle nexweşê me tên jinê hamil tên û dayik yanî yanî baldarîkî baş heye ku em Kabin arîkar min çwar e. Gor pêwîstiya taybet jî kê însanê me yên mesela feqîr û. û pêwîstiya heye nikarin herin cihên di ya de nikarin pêwîstiya xwe pêk bînin. Ji bo wan jî berê xwe didin vir bi keyfekî xweş, bi rûyekî xweş em hewl didin kî nexweşê xwe yên tên berê xwe didin me. Çi dibê bila bê, bêje ya temenê we çi dibê, zarok bê, mezin bê, kê dibê bila bê, em bi xizmetê hemiya dikin. Û dikarin her kesî jî pêşwazî bikin. Yanî vê meşbê de îmkanekî bêje ya gundeke rast e ama klînîkekî xizmeta hemî însana de. Klînînekekî pêşwazî her kesî dike. Ji bo ena jî gundê derdora me ya de cîranên me Zêdetir şûna biçin dirbesiyê di berê xwe didin cihekî din. Têne vê de murtehtir in berê xwe didin me. Ji bo ne jî kî em yanî dikarin bêjin kî çaxê di berê xwe didin me em jî kêfxweş dibin ew jî kêfxweş dibin.